Çiyayê Nemrûdê bajarê Semsûra Bakurê Kurdistanê ku di lîsta mîratên çanda cîhaniya UNESCO de ye, bilindahiya wê 2206 metre e. Pêşwaziya geştyaran dawiya demsalê dike. Di demsala geştyariyê de îsal zêdetirî 165,000 geştyar seredana Çiyayê Nemrûdê kirin. Li ser Çiyayê Nemrûd peykerin şaristaniya komegene yên ku dîroka wan vedgere beriya 2000 salî hene. Sedê dehê geştyaran ku seredana Çiyayê Nemrûd dikin geştyarên biyanî ne. Bu yıl Mart ayında başlayan turizm sezonu halen devam Heta ediyor. ku rewşa seqayê baş be em li benda hatina geştyaran dimînin. Lê li gel barîna berfê serdana geştyaran tê rawestandin. Setadehê wan geştyaran biyanî ne. Heta rewşa seqayê baş be bila geştyar bên û mûzeya cîhaniya herî ciwan û vekirî bibînin. Çiyayê Nemrûdê weke cihê herî ciwanê derketin û rojavabûna rojê tê pênaz kirin. Ji ber barîna berfa zêde jî di navbera mehên kanûn û adarê de seredana geştyaran tê rawestandin. Niha Çiyayê Nemrûd pêşwaziya geştyarên dawiya werzê payîzê dike. Li Çiyayê Nemrûdê hewayeke pir ciwan û xweş heye. Di vê demsalê de hewayek bi vî awayî tiştekî pir ciwan e. Di vê demsalê de hatina vê deverê gelek zehmet e, lê em gelek bişansin. Mirov ji xweşî û tiştên li vir dibîne bawer nake. Tiştekî bê hempa ye. Daxwaz ji her kesê dikim bên û vê ciwaniyê bibînin. Rojane bi sedê geştyaran ji bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê seredana Çiyayê Nemrûdê dikin. Geştyar bi ciwaniya Çiyayê Nemrûdê kêfxweşin. Hava çok güzel. Gelek behsa Çiyayê Nemrûd dikirin. Me jî got em biçin bibînin. Peykerên li vir bê hempa û ciwanin. Mirov matmayê dimîne çawa xelk li ser vî çiyayê jiyaya. Li gor amarên rêveberiya çand û geştyariya Semsûrê sala 2019 176,156 geştyaran seredana Çiyayê Nemrûd kirbûn. Lê li sala 2020 ji ber belavbûna vîrusa koronayê ev hejmar dakit bû 52,885 geştyarî. Îsal jî ji ber rakirina qedexeyan û sistkirina rêkarên xweparêziyê 165,374 geştyarên biyanî û navxwe seredana Çiyayê Nemrûdê kirbûn.